Ev bendava Tişrînê ye. Bendava hane ku navenda berxwedanê tê naskirin. Ev bendav bîtîrî du mehan dewleta Tirk ya dagirker bi êrişên hovane dixwaze di bin dagirkeriya xwe ke. Lê tevî ku dewleta Tirk ya dagirker endama NATO ye û bi sîlehê herî giran û herî pêşketî şer dike lê heta niha gavek pêş de nexistiye. Ji ber ku Hêza Sûriya Demokratîk her wiha şervanên YPJ derbeyên herî giran li wan didin û hemî êrişê wan vala derdixînin. Ji ber wê heta niha tu pêşketin dewleta Tirk ya dagirker di alî bendavê de nekiriye û Hêza Sûriyeyê Demokratîk û her wiha şervanên YPJ hêza xwe ji gelê xwe digire. Em îro dibînin gelên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê tevî êrişên hovane yê ku dewleta Tirk ya dagirker dike bi dîlanê berxwedaniya xwe berdewam dike bi coş û heyecaneke mezin Bi sloganên Jin Jiyan Azadî em tu carî bendavê bernadin, bi vî rengî berxwedaniya xwe dewam dikin. Li vê derê jî dayikek li kêleka min e, ew jî tevlî berxwedaniya bendava Tişrînê bûye. Dem baş Yadê? Dem baş û dem baştir heval. Yadê hûn li vê derê çi dikine? Hûn çima li vê derê ne? Vê derê êriş hene, em dengî tang û topan dibîsine, hûn çima li vê derê ne? Em gelê Cizîrê em hatine, em wek dayik, ez ê navê xwe pêş de bêjim, navê min Fatme Hûrîk e, navê dayika Ocalan tê naskirin, ez dayika şehîdikî min jî dayika şehîd Mihemed im. Em ji hatine vir em ê bendava xwe biparêzin. Em bendava xwe nadin tu kesa. Bendav ya me ye, bendav ya gelê Kurd e, bendav ya mikewînê Şerqî Furatê de dimînê ye. Tu heqî Erdogan li vir nînê. Erdogan çima vir de tê? Kûr bûye, kerr bûye, lal bûye. Em ti carî bendava xwe nadin. Bendava me kerameta me ye, bendava me namîsa me ye, bendava me şerefa me ye. Hemû tiştê me ye bendava me. Em bendava xwe bernadin. Bila dengê topan jî tê em natirsin. Em ê ti carî li teng û topê Erdogan netirsin. A deng tê guhdar bikin. Bila dinya jî guhdar bike. Bila dinya jî bibîne û dinya jî bibîse. Em ji mirinê mestir in. Em ti carî bendava xwe ji kesa re bernadin. Ya dê ev bendav ji bo we çi ye? Em îro dibînin ku her kes tê dibije bo av û elektrîkê yanî av û kehrebeyê. Ev bendav ku were dagirkirin we çi bi serî we were ye? Bendav were dagirkirin tuneyiya me ye. Bendav were tunekirin, bendav herê em jî tune ne. Bendav herê ceylana me jî nîne. Bendav herê ava me jî nîne. Em ê çawa bikin û em ê çawa bendava xwe bidin Tirkiyê? Em ê çawa bendava xwe bidin Erdogan? Em bendava xwe nadin. Em tek însanek jî bimînin, em ê li pişta bendava xwe bin û em bendava xwe jî bernadin. Bila tu carî Erdogan kûr û lal nebe vir de nê. Wê bibe gura Erdogan vir. Ere jî hinek jin dîlan girtine em dixwazin nîrînê wan ji we re parve bikin. Merheba. Mere serçava. Hûn vê derê çi dikin? Hûn çawa berxwedaniya xwe berdewam dikin? Walla berdewam çika me berdewam e em hatin ji bo ava xwe em hatin ji bo kehreba xwe em bendavê bernadin heta sibê em bendavê bernadin bera dijmin qet nas bike em bendavê bernadin bendava me yê a bav û kalê me yê Karî di vir de nîne, bera here em berdavê bernadin. Her bijî. Tang û topan e. Êriş li vê derkê tên kirin. Em niha dengî tang û topan dibîsin. Bera heta sibê lêxin ne xema me ye. Em natirsin. Bendav bendava me ye heval. Bera heta sibê lêxin. Kêf xweş in heval giş vay hûn dinarin. Kêf xweş in em vay tu dinarin. Niha hûn bi moralekî bilind çawa vê derê berxwedaniya xwe berdewam dikin? Moralekî herî bilind em bendava xwe parêzin. Em bendava xwe bernadin. Ev cihê şehîda ye. Me şehîd dane. Em heta mirinê em bendava xwe bernadin, em qeseda xwe re ne. Yanî eger bendav ji vê de bendav di bin dagirkeriya dewleta Tirk heve wê xeterî li ser herêmên dîn çêbibe? Wê xeterî ser hemî giştî çêdibe. Hemî Bakur û Rojhilatê Sûrî wê wê çêbe xeterî. Ji bo na wile em xwîna xwe didin, em bendava xwe bernadin heta nuqta xwe ya dawî. Belê we ji xwe dît ev ya mesaja jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye yê ku anha cihê xwe di berxwedaniya bendava Tişrînê de digirin. Ji xwe di va kêliyên hane ku jin, gelên herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê jî dîlana xwe li vê derê digerînin li kêlek wê tang û topên dewleta Tirk ya dagirker li derdorê bendavê dikeve ye û berdewam dike lê belê jin bi lîlîliyan bi zilxetan bersifa dewleta Tirk ya dagirker didin. Ji xwe li vê derê jî gelek erebe yê sivîlan hatiye hedefgirtin. Di heştî meha çîle de gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê vê derê berxwedaniyê dike. Li vê derê nobetê digire. Lê dewleta Tirk ya dagirker nobetciyên hane ku cihê xwe li vê berxwedanê digirin li bendava Tişrînê hemî kirine hedef. Ev erebeyên li vê derê jî erebeyên sivîlan bûn yê ku cihê xwe di vê berxwedaniyê de digirtin. Lê tevî hemî êrişên hovane ruxmî ku 24 kes jî li vê derê şehîd ketin û bîtirî 200 kes jî birîndar bû lê belê mesaja gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku xwîna xwe jî li vê derê birjînin tu carî dev ji bendava xwe beranadin. Kazım.